ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعد الذي عملوا لعلهم يرجعون. صدق الله العظيم. Belê zarokên xweşik îro ji dersa me xilas bû. Qur'ana xwe bigirin. Ez dixwazim tiştekî ji we bipirsim, hûn hemî nimêja xwe dikin? Yê ku nimêj dike têla xwe hildê. Aferin, Berat. Berat çima tu têla xwe nehilda? Sîda ez wî ji nakim wan. Çima tu nakê Berat hevalê te hemî dike? Sîda ez nikarim nimêj bikim. Çima ji ber çi? Sîda ku ez çûme secdê, êdî hingama ji secdê dirabê ew duaya Ettehiyatu heye Sîda. Êdî ez wê duayê ez hemî tevlî hevdu dikim, ez weke teşwîşkê lê dikim. Yanî tu ne ezberê yî? No Sîda. Tu ji ber tirsê tehiyatê tu di secde de dimînî, tu dibî ku ez rabim ez ê tehiyatê bixwînim. A Sîda. Em çi bikin eceba? Heh, tamam. Tu navê hevalê xwe hemiya nas dikî? A Sîda. Ka bêja. Turan Sîda, Umer, Îlyas, Abdullah, Yûsif, Cîhad, Zeyd, Kerem, Weysî, Sînan, Mûsa, Haşem û Îsmet Sîda. Aferin, tu navê hevalê xwe hemiya nas dikî. A Sîda. Zanî em ê çi kin? Ji îro pê de ev dua ettehiyatu Her kelîmek kî ji wê nayê, em ê kin navê yekî ji hevalê te. Tamam? Ji îro pê de navê Turan ne Turan tenya, navê ji vir pê de Ettehiyatu jî ya. Tamam Turan? Berat ke serê xwe de navê wî Ettehiyatu, navê Ömer ji vir pê de ne Ömer tenya, El Muberekatu jî ya. Navê İlyas Es-Salawat wa. Navê Abdullah Et-Tayyibat wa. Navê Lillahi Esselamu aleyke eyyuhen nebiyyu ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleyna ve ala ibadillahi salihina. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Her kesekî navê we ev we navê xwe beğenmiş kir? Kêfa we ji navê xwe nû re hat? Tamam bera tamam te fêm kir? Ji bîr neke we bike serê xwe de tê hal û bike înşallah tê elmê. Dadê îro dersa me xilas bû hûn karin her zemanê dê. Navê Turan Ettehiyatu bû, navê Umer El-Muberekatu bû û navê Îlyas Es-Salawatu bû, navê Abdullah Et-Tayyibatu bû û înşallah ez ê wagirim, ez ê hemûya jî înşallah ez ê bikim. Selam aleyke kar vir. Ev geleke bi te dît bûye xwe biriya te kiribû lo. Min jî ber hate kiriye. Ettehlata û berekata kar vir. Êvarê hazir bin ha em ê mala taybata tamam. Tamam. Belê Berat ev heftîkeke min got bû te Ettehiyatu ji ber bika te ji ber kir? A Seyda min çilo ji ber nekir. Aferin te ji ber kiribê aferin ji te re. Ka xweyna? Ettehiyatu el-mubarekatu et-tayyibatu lillahi es-selam. Bise bisena te es-selawatu nego. Seyda Îlyas yanî es-selawatu nehtiye mizgeftê wazê çima navê bêjin? Ma yê ku navê mizgeftê tu navê wî nabêjî ma zanî ji ber çi me gotibû bila navê wa ew bê. Ji bo ku tehiyatê ji ber bikê. Piştî ku te ji ber kiriya werî mizgeftê newerî mizgeftê eleqa te jê nîn bê. Kaydî weke ku es-selawatu li vê derê bê wilo bixwîne tehiyatê hemî. التحيات المباركات الصلوات الطيبات لله السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. Aferin Rûna. Dera demekî ku mo bixwazî mo karî ji ber bikê ne wina? Aferin. Sîda Xwedê ji we razî bê Sîda rehmetî bavê we û ez elîmat bi Ettehiyat. Yê te jî bi çava te bû tu lê şixulî heta ku te ji ber kir te ji xwe re kir demekî tişteka ku mo bixwazê mo ji ber bikê mo li ser bisekine înşellah mo wê ji ber bikê. İlyas, yani ez salavat bi kar bin. Ebu, bela tu nêro neçûyî mizgeftê. Xeybaş bela te dehaya xwe tevlî hev bikim. Hişem hebû. Xewarim herim mizgeftê.